Ev kongra MSD esasen meclisekî Sûrî giştî ye. Meclisa Sûriya Demokratîk ya giştî ye. Yanî xwesteka me ji bo MSD'ê ew e ku proje rêvebiriya xwe ser giştî Sûrî de bê belavkirin. Û esasen ev kongir ji bo ku hemlekî wisa bê kirin, Proja demokratîk li giştî Sûrî bê belavkirin, sîstemê rêvebiriyên xweser giştî Sûrî dibe bê belavkirin, esas ew e. Û xwestekê me yê esasî jî ew e ku MSD di aliyê diplomasî de, di aliyê kar de xizmeta vê bike. Ku ev proja demokratîk ji bo ku pirsgirêkê Sûrî yê siyasî gelê Sûrî bi xwe xwe bi hevdu re tê çareser bê çareserkirin, zevkê bendek yê kongrê jî ev bû ku hîwara di orta Sûrî û Sûrî de, gelê Sûrî bi xwe de ku nîqaş çêbibin, pirsgirêk siyasî di aliyê hemin heme gelê Sûrî de nêv hevdu de nîqaş ke pirsgirêkê xwe çareser bike. Esasen ew e. Û zaten MSD bi xwe jî gelek partiyên bin sîwana wê de cihê xwe digirin, partiyên siyasî. انعقاد مؤتمركم الرابع متمنيا لكم كل التوفيق. اسمحوا لنا أيضا بمداخلة مختصرة ل من مشايخ قبيلة طي وعشائرها.